Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Uzun bir aradan sonra Rabbimize hamdolsun tekrar birlikteyiz. Daha önce de belirttiğimiz gibi Kadi Ebi Şüca'ın Gayetu Takrib isimli metnini, yani en yukarıdaki metin ibaresini Türkçe anlatacağız. Onun ardından da Ahmed Hilmi El-Koği'nin Hediyetül Habib isimli şerhini Kürtçe bir şekilde anlatmaya gayret edeceğiz. En son dörde ayrılan suların ilk üç kısmını zikretmiş. Dördüncüsünde yani وَمَاءٌ نَجِسٌ bölümünde kalmıştık. وَمَاءٌ نَجِسٌ dördüncü su necis olandır. وَهُوَ bu اَلَّذ۪ي öyle bir sudur ki hallet fihi içine düşmüştür. Necasetün bir necaset düşmüştür. وَهُوَ دُونَ الْقُلَّتَيْنِ bu su da kulleteynden azdır. Evet, kulleteynden az olup da içine bir necaset düşmüşse bu su direkt necistir. Burada herhangi bir şarta bakılmaz. Kulleteynden az olduğu için, yani 216 kilodan az olduğu için bu direkt necis hükmünü alır. Ev kâne kulleteyni ya da kulleteyn vardır. Yani kulleteyn veya üzerinde bir sudur. Fakat fetegayyere ne olmuş? Bu değişikliğe uğramıştır. Bu değişiklik üç şey olabilir. Tadı olabilir, kokusu olabilir, rengi olabilir. Dolayısıyla tat, koku veya renginden bir tanesi değişikliğe uğramışsa bu su yine ne sayılır? Necis sayılır. Fakat kulleteyn ve üstünde bir suyun içine necaset düşüp de onun hiçbir şekilde tadına veya kokusuna veya da rengine bir halel getirmemişse, yani bunlara etki etmemişse bu su necis sayılmaz. Evet aziz kardeşlerim, özetle kulleteynin altında, yani bizim şarihimizin aşağıda söylediği gibi 216 kilonun altında bir suyun içine gözle görülür bir necasetin düşmesiyle bu su direkt necis sayılır. Burada artık tadı, kokusu veya rengine bakılmaz. Fakat 216 kilo olan bir su veya daha üstünde bir miktar suyun içerisine necaset düşerse bu su fazla sayıldığı için, yani kulleteyn ve üstü olduğu için biz burada ne yapacağız? Değiştirmiş mi, değiştirmemiş mi ona bakacağız. Tadını veya kokusunu veya rengini değiştirmiş ise bu su yine necis sayılır. Ama bunlara etki etmemişse bu necis sayılmaz. Peki kulleteyn nedir o günün tabiriyle? Vel kulletan, bu yukarıda kulleteyn diye ifade ettiğimiz o miktar hamsu mi'eti ratlin Bağdadiyin. Bağdad'ın 500 ritlidir diyor. Öbür tarafta takriben diyecek. Yaklaşık. Yani hani Türkçe'de de ifade ettiğimiz gibi aşağı yukarı. Aşağı yukarı Bağdat'ın 500 ritliğine denk geliyor. Dolayısıyla o gün bu ölçü birimleriyle şey yapılmıştır, ölçülmüştür. 500 ritil olduğu ifade edilmiştir. Yaklaşık tabii. Yani bir miktar altında da olsa sorun olmaz. Ama bizim bugün anlayacağımız şekilde bizim şarihimiz aşağıda ne yapıyordu? İfade ediyordu. Bakınız şurada 216 kilo olduğunu söylüyor. Yani ağırlık olarak bu su yaklaşık 216 kiloluk bir sudur. Bu kulleteyn dediğimiz şey olarak da şöyle metrekare, yani göz kararıyla metrekare olarak da bakacağımız vakit 60 santim genişliği, 60 santim uzunluğu, 60 santim de derinliği olabilecek bir su ise bu kulleteyn sayılır. Dolayısıyla böyle bir suyun altında olan bir miktarın içerisine necaset düşerse bu direkt necistir. Bu miktara ulaşmış veya daha fazla olan bir su ise o zaman bizim oradaki standardımız nedir? Renginin veya tadının veya kokusunun bu üçünden bir tanesinin değişip değişmeyeceğidir. Eğer değişmişse yine necistir, değişmemişse necis değildir değerli kardeşlerim. Takriben yaklaşık olarak, yani 500 Bağdat ritlidir dedi ya kulleteyn, bu takribi bir Hesaplamadır, bir orandır. Yani aşağı yukarı illaki kat'i bir şekilde 500 ritildir diye bir kesinlik olmayabilir. Bu yaklaşık böyle bir miktara denk geliyor diyor bu su. Zaten biz bunun 216 kilo olduğunu ağırlık olarak, metrekare olarak da 60 santim genişlik, 60 santim uzunluk, 60 santim de derinlik olabilecek bir su olduğunu söyledik. Fil asah görüşe göre böyledir. Farklı görüşler de vardır. Demek ki bu birim asah olan en sahih görüşe göre Kadı Ebu Şuca diyor Bağdat'ın 500 ritline denk geliyor. Değerli kardeşlerim bu konu bitti. Şimdi ikinci bir konuya geçiyoruz. Bu ikinci bir konu ise leş olan, murdar olan hayvanların ciltlerinin temizlenip temizlenmeyeceği ile alakalı bir durumdur. Yani bir hayvan İslami olmayan bir kesim ile kesilmiş veya kendi başına ölüp murdar olmuş. Böyle bir hayvan normal şartlarda necistir ya, yenilmez ya, her şey necistir. Ama bu durumda acaba bunun cildinden faydalanılabilir mi? İslam'a göre işte onu bahsediyor. Bunun cildinden bir metotla faydalanılabilir, temiz hale getirilebilir, kullanılabilir. Bakalım nasıl oluyormuş? Diyor ki وَجُلُودُ الْمَيْتَةِ Murdar olan hayvanın ciltleri, murdar hayvanların ciltleri, derileri tethuru, tahir olur, temiz olur, temizlenir bir dibağ-ı dibağ uygulamasıyla. Onu şimdi söyleyeceğiz dibağın ne olduğunu. Evet, dibağ kısacası tuzlu olan, acı olan bazı maddelerin bir araya getirilmesiyle. Mesela burada şarihimiz bahsetmişti dibağın ne gibi şeyler olduğunu zannedersem bir yerde bahsetmişti. Bir bakayım. Yani bunların böyle tuzlu, mesela burada söylemiş bu mazi demiş. Bu bir bitkidir mesela. Yine güvercinlerin pislikleri demiş. Bu gibi şeyler, yani bunlar olması şart değil ama bu etkiye sahip. Yani derideki o kan pisliklerini, o kan pıhtılarını, o deri, o et parçacıklarını sökebilecek böyle işte tuz ruhu mahiyetinde, yani acı ve tuzlu olan maddelerin bir araya getirilmesiyle, iç içe katılmasıyla bunlar ne yapılır? O deriye sürülür. İşte o deri belli bir zaman mesela güneşin önüne serilir. Dolayısıyla o maddelerin etkisiyle o derinin içindeki kan pıhtıları ya da et parçacıkları sökülür, atılır. Ondan sonra bu deri temiz hale getirilir, gelir ve bundan istifade edilebilir diyor. Murdar olan, yani kendiliğinden de ölmüş olabilir bu hayvanlar. Mesela koyun düşünün, kuzu düşünün. Kendiliğinden de ölmüş olabilir veya kesilmişse de İslam'a göre kesilmemiştir. Mesela rastgele bir şekilde kesilmiş olur, o da olabilir. Bunların ikisinin hükmü de İslam'a göre leştir ve bunların derileri böyle bir dibah uygulamasıyla ne yapılabilir? Temiz hale getirilebilir. Fakat bunun istisnası vardır. İlla cildel kelbi diyor mesela. Köpeğin derisi hariç. Bu temizlenmez. Çünkü Şafilere göre köpek ve domuz necisi aynıdır. Bunların derileri hiçbir şekilde temizlenmez. Vel hinziri, domuzun da derisi temizlenmez. Ve ma, o şey ki, o yavru ki diyebilirsiniz. Tevellede doğmuştur. Minhuma, bu ikisinden, yani köpek veya domuzdan doğan yavruların ciltleri de hiçbir şekilde dibağla temizlenmez. Ya da ev ya da min ehadima, bunlardan bir tanesi ile, yani köpekten diyelim veya domuzdan, bunlardan bir tanesi ile temiz bir hayvan arasında meydana gelmiş bir yavrunun da derisi yine istisnadır, yine dibağla temizlenmez. Misal söyleyelim, köpek ile keçi arasında mesela bir yavru doğarsa, mesela domuz ile farklı, yani et, bunlar hani tamamen necisi aynıdır ya, bunlardan biri ile temiz bir hayvan arasında bir yavru doğar da, hani melez diyoruz ya, ikisinin ortaklaşa bir yavrusu olur da, evet, köpek veya köpek veya domuzdan bir tanesi ile temiz bir hayvan arasında bir yavru doğmuşsa, bu yavrunun da hakeza hiçbir şekilde cildi dibak ile temizlenmez. Yani bunlar tamamen necis hükmündedir. Dolayısıyla bu bahsettiğimiz kuralın istisnasıdır. Kural neydi? Murdar olan, leş olan hayvanların ciltleri dibağ uygulamasıyla temizlenir, tahir hale getirilir. Fakat köpeğin cildi, domuzun cildi, bu ikisinin yavrularının cildi bir de bunlar ile temiz bir hayvan arasında doğmuş olan bir hayvanın da bir yavrunun da cildi dibağ ile temizlenmez diyor. Aynı şekilde ve azmul meyteti murdar olan hayvanın kemiği de. Hani yukarıda cilt dedi ya. O işte o murdar olan, o leş olan hayvanın kemikleri de ve şa'ruha o leşin tüyleri de necisün nedir? Necistir. Evet kardeşlerim, murdar olan hayvanın ciltleri dibağ ile ancak temizlenir. Fakat bu murdar olan hayvanın kemiğine gelecek olursak, yani onların kemiklerinin durumu ise diyor ki leş olan hayvanın kemiği de tüyü de necisun necistir illel ademiyye. Fakat insanoğlu hariç. Mesela insanın ne bedeni, ne kemiği, ne tüyü hiçbir şekilde necis değildir. Ölümünden sonra bile olsa zaten hayatta insan temizdir. Ölümünden sonra da hakeza insanın derisi, bedeni, işte kemikleri, tüyleri hiçbir şekilde necis değildir. Fakat insanın dışında murdar olmuş hayvanların kemikleri ve tüyleri necis sayılır. Fakat ciltleri dibağ uygulaması yapılırsa temiz hale getirilebilir diyoruz. Değerli kardeşlerim, Kadi Ebu Şuca'ın Gayetü Takrib metnini bu şekilde Türkçe anlattıktan sonra bu sefer Ahmed Hilmi hocamızın Hediyetül Habib isimli şerhini Kürtçe olarak anlatacağız. Heval û birayên hêja em îja bi Kurdî bi Kurmancî kitêba Sedayê Ehmed Hilmî em ê ji we re bibêjin inşallah. Me got me got av nava xwe da çar celebî wî hebû. Va celeba çaran e yanî va qismê çaran e ku we ma'un necîsun ava necîs. Sêda berdewam dike dibê qismê çara ava muteneccîs e. We huwe ev ava ew ellezî awa wisa ku yanî avekî wisa ye ku hellet fîhî ketiye tê de necasetun tişkî necîs gerçî qalikê kêça mirî bijî mirî be. Yanî welew kî qalikê em bêjin qafikê kêça mirî bijî tiştekî necîs bikeve nav vê avê ev ava necîs dihesibe em viyan re dibêjin ava necîs. Miqdara wî çiqa be we huwe ev ava dûnel qulleteyn kêmî qulleteynê ye. Ew av jî kêmê qulleteynê be. Çi muxayer be çi nebe dixwaze reng û tam û bêhna wî muxayer be dixwaze nebe. Wexta ku binê qulleteynê be yanî binê 216 kîloha rabe wê wextê ev ava ji ber ku necaset ketî hundirê wî ev ava necîsî îstîmala wê şixulandina wê caiz nine. Ew kana qulleteyn yan qulleteyn hebe ya jî ew ava qulleteyn heye miqdara wî feteğeyyere ew muğayyer bibe. Tamam yani ew muğayyer bibe. Çawa? Bûye ku bûye ku tama wî necîsiyê tama wî necîsiyê yani tama wî tiştê necîs weya bêhna wî weya jî bîhna wî tiştê necîs ji avê tê. Wexta ji avê were weya rengê xwe daiyê weya rengê xwe dabû wê avê ew ava êdî çi dihesibe ew ava muğayyer dihesibe gerçî muğayyerbûnek hindik be. Yani welew kî ev texyîr ev guherandina wî hindik bibe jî wexta ku tama necasetê ji wê avê were ya jî bêhna necasetê ji wê avê were weya rengê wê necasetê di wê avê de hebe ew ava jorî qulleteynê bijî yanî ser 216 kîlohî ra bijî dîsa jî em wê avê re dibêjin necîs lewra rengê necasetê weya bêhna necasetê weya tama necasetê tê de heye. Paşê divê pişra eger muğayyerbûna wî here eger muğayyerbûna wê here ji ber xwe ve xwe bi xwe yani tiştekî ku meran nevê nav wê avê ew bi xwe bi xwe. Ew tam û reng û bihên ji avê here. Paşê eger muxeyerbûna wê here ji ber xwe ve, yanî xwe bi xwe ew muxeyerbûn jê here, weya bi avka di weya hinekî awekî di bikev nav wî, ew muxeyerbûna wî jê here tahir dibe. Wê wextê ew tahir dihesibe. Temam birakên ezîz, we fêm kir? Yanî ew ava ku me got necaset ketiye rengê necasetê tê de heye ya jî bêhna wê tê de heye ya jî tama wê tê de heye û ew ava jî jorî 216 kîloha be wê wextê ew ava necîs dihesibî lê belê seyda dibêje eger ew muxeyerbûna wî xwe bi xwe jê here ya jî avekî di bikeve nav wî ew biguhere yanî ew tam û reng û bêhn jê here wê wextê tahir dibe. Weya bi tişkî wek miskê tahir nabe. Ema tiştek wek miskê babêne jê. Em bêjin yek were bêva ava bêhna pîsiyê jê tê zêde ye yanî av pir e feqet bêhna pîsiyê bêhna necasetê jê tê ya da rengê necasetê tê de heye ye jî tiştekî din ê bîne misk wekî tiştekî wek miskê bavê jê ku bira ew bêhn û tam û tişta jê derbas bibe viya tahir nabe. Lewra viya mudaxala însana tê de heye. Tamam. Wexta ku mudaxala însana tê de hebe bi wî şeklî reng û rûyê wî biguhere yanî mesela em bêjin wek tiştek wek miskê bavênê wê wextê ev ava tahir nahesibe. Ema bi serê xwe av temîz bibe, paqij bibe ya jî avekî di bikeve ser wê avê û paqij bixuyê wê wextê ew ava tahir dihesibe. Ew jî xilas birayên hêja. Îja seyda ji me re behsa tiştekî di dike. Dibê necîsên ku efû ji wan hene di ava hindik de. Yanî me got ava hindik, ti dî me jor da got me got ava hindik be, yanî binê 216 kîlohê re bi necaset bikeviyê hema cî da necîs dihesibe. Îja seyda dibê hinekî îstisnayê wî heye, yanî hinekî avê hindik hene necîsên ku efû ji wan hene di ava hindik de. Av bi xwe hindik e û hinekî necasetê heye bikeve wê avê jî ev şer'en ev îstisnayê yanî ev ava qirêj nabe ev ava paqij temîz dihesibe. Dibê mesele yanî meselekî behs dike dibê çend tişt hene ava hindik bi wan necîs nabe. Yek, necîsê hûrik ku bi çav nayê dîtin. Necîsê ku pir hûr be û bi çav jî neyê dîtin ew bikeve avê jî ew ava necîs nahesibe. Ê duduha heywanê ku xûna wî naherike. Heywanê ku xûna wî neherike bikeve wê avê tê de bimire ew ava necîs nahesibe. Wek çi? Wek mêş, kelmêş, me gotî sîvrîsinek, kîzok, kêzik û kurmika. Ev na temam e yanî kurm û kêzik û kelmêş û mêş eger tê de bimire. Zaten seyda gotî eger tê de bimire û muxayer nebe. Di avê de bimire û ava hindik jî bi wana şekl û reng û tam û bêhna wan jî degiş nebe ev ava dîsa jî çi ye? Ev ava dîsa jî paqij dihesibe necîs nabe yanî ha viya îstisna ye. Ne ku piştê mir û termê wê têxinê. Ne ku evna mêş û kelmêş û evna tiştê me got piştê ku derva miribe û anîbin ew leşê wanan ew ew ê wanan bedena wanan têx wê avê wê wextê nabe ha. Yanî eger di hundirê avê de bimre wê wextê temîz dihesibe, paqij dihesibe. Ne ku piştê mir û termê wê têxinê. Yanî piştê ku ew heyewanê me jor ijmart ewna bimre û termê wanan yanî leşê wanan têxinê însan wî bîne têxe avê ne ku wê wextê temîz wê wextê paqij nahesibe ama bi xwe bikevinê û di wir de bimirin û reng û tam û tiştê avê jî neguherîne wê wextê ew ava dîsa necîs nahesibe. Lewra wê demê necîs dike. Yani wexta ku însan wana derva da mirî bibîne bîne têxe avê wê wextê ew ava necîs dihesibe. Ê sisiya devê pisîkê weya ê zaroka ku necîs bibe, devê pisîkê necîs bi ya jî ê zarokekî necîs bi û wenda bibe ew zarok û pisik jî wenda bibe bi hawakî ku îhtîmale divê xwe xistibe quleteynekî. Quleteynekî. E îhtîmala wî hebe ku devê mesela ew zarok ya jî pisik devê wî necîs bû û wextekî ber çava wenda bû çû. Û îhtîmal hebe ku wê pisikê ya ji wî zarokê devê xwe xistibe wê ava hindik, ji ber ku ev tişta îhtîmal e em wê avê necîs nahesibînin yanî em dibêjin ava ava dîsa jî temîz e. Temam. Dîsa jî temîz e. Çiqas em bibêjin welew kî ew ava kêm e yanî binê quleteynê re ye, binê 260 kîloyê re bi jî ev tişta îhtîmal e yanî me bi çavê xwe nedî necaset ketî. Îhtîmal heye ku pisikê devê xwe xistî wê avê, îhtîmal heye ku wî zarokî devê xwe nê necîs xistibe wê avê. Ji ber ku va tişta îhtîmal e ew ava em wî necîs nahesibînin. Yanî em dibêjin ev ava paqij e. Ê çara dûwê tiştê necîs. Tiştê ku necîs bi dû dû yanî dûmana wî dûyî wî bikeve vê ava hindik viya dîsa jî paqij dihesibe yanî. Ê pênca mûyê necîs. Mûyê necîs bikeviyê tabî vana hindik bi. Ana jê re dibêje dibê ev na ev dû jî ev mû jî wexta hindik bi zirarê nadin avê. Ê şeşa toza ku ji sergîna radibe yanî toza ku ji sergîna radibe ew jî bikeve vê ava hindik dibê ev ava nabi necîs. Van her siya yanî dû, mû û toza necîsa ku hindik bin. Lazim e ku evna hindik bin yanî ha toza sergîna ku li cil û azayê şil deyne eger hindik be ne zirar e. Temam. Ev tiştekî din ê dibêje vera divê toza sergîna ku li cil û azayê şil deyne cilên me şil bin em bêjin serûgoyê me azayê me şil bin û toza sergîna lê bikeve divê hindik bi zirara wî tune ye ne zirar. Birayên ezîz em îja hatin ser wezna quleteynî. Wezna quleteynî çi ye? Dibê wel quletan herçîka quleteyn bi wezna zemanê pêşiyê wezna wextê berê xemsû mîetî ritlîn 500 rîtle Bexdadiyên bi rîtla Bexdadê ku hesinkî ye qasî hêka werdegê yanî hesinkî ku qasî hêka werdegê ye bi wî hesinî wezinandine gotine 500 500 rîtle. Lê bi wezna vî zemanî Seyda dibêje 216 kîlo ye. Bi wezna vî zemanê me 216 kîlo ye Seyda dibêje. Ev tişta bi giranbûnê yanî bi wezinandinê bi vî şeklî. Ema bi pîvanê, bi pîvanê yanî bi şeklek em tirkî bêjin bi metrekirinê eger çarkoşe be gerek zendik û zendik yanî erebî dibêne ya zîra yanî mil yanî bîlek yanî. Eger çarkoşe be yanî ev ava çar koşê wî hebe di cîkî da be gerek zendik û ruba ruba yanî çaryeka zendikê. Gerek zendik û ruba zendikê fire yanî zendik û çaryeka zendikê yanî nêzîka 6 santîmî fire û dirêj û kûr be. Bi zenda însanê nîvçe. Bi zenda ku însanekî ku bejna wî nîvçe be ne kin ne dirêj. Yanî ev însanê ku nek zêde kin e ne jî dirêj e bi zenda wî zend û çaryeka zendê firebûna vê avê ye, zend û çaryeka zendê dirêjbûna wî ye, zend û çaryeka zendê kûrbûna wî ye. Hat fêmkirinê. Ev eger çarkoşe be. Îja dibê eger gilover be. Yanî vana tiştana temsîl in yanî birayên ezîz. Yanî vana em bêjin mînak in yanî temsîl in yanî ne şert e ku bi vî şeklî bi. Dibe ku av em bi giranî jî bihesibînin, dibe ku em av bi çarkoşetî jî bihesibînin, dibe ku av cîkî gilover da be. Yanî mize wî jî dibêje. Dibêje eger gilover be gerek zendikî fire be, zendkî firebûna wî be, yanî zendkî firebûna wî be û du zend û nîv kûr. Belê me got me di aliyê de da got ku eger gilover be zendkî fire be û du zend û nîv jî kûr be. Du zend û nîv jî kûr be dibê zenda nîvçe he eva tiştekî dinê ye. Yanî ev jî wexta ku av ne cîkî çarkoşe de be cîkî gilover de be bi vî şeklî sêda ewa wî gotiye mîqtara wî yanî peyvandina wî gotiye. Îja divê zenda nîvçe çi ye? Zenda nîvçe dibêje 48 santîme teqrîben yanî nêzîkî 48 santîmê zendekî. Îja me got zend û çaryeka zendê ne wisa. Çaryeka vî 48 santîmî dike çiqa? Ew jî dibê wê demê quleteyn 60 yanî wira jî 12 santîm tê ne wisa? Evet. 48 erê 12 êdî ji were dibi 60 yanî. Wê demê quleteyn 60 santîm fire û dirêj û kurt e. Vira hat fêmkirinê. Yanî em dikarin bi kurtayî bibêjin wexta ku av çarkoşe be lazim e ku 60 santîm dirêj be, 60 santîm kûr be, 60 santîm jî firebûna wî hebe. Yanî ev tişta wek bi ew ê yanî bi mêzekirina çava bi tiştekî texmînî bi ferazî yanî ev tişta temsîlî ye yanî ha ne wisa şert e ku dirêjbûna wî weqas bi, firebûna wî weqas bi, kûrbûna wî weqas bi. Ev tişta em texmînen em dibêjin ku dibi ku mesela ku wexta me ra vê avê bîne cem hev û bi vî şeklî hesab bike weqas hebe wê wextê ev ava quleteyne yanî binê vê avê ra bise necaset bikevê dibe necîs, jorî vê avê bijî necaset bikevê em reng û tehm û bêhna wî dinêrin. Sêda vira de tiştekî di dibêje, dibêje lê wek hevbûna wan ne şert e. Yanî ne şert e ku ev dirêjbûn û kurtî û kûrbûna wî ev santîmê me got 6 santîm ne şert e wek hev be. Bes lakîn ku 216,000 îja dibê 216,000 kabê santîma tê de hebe. Yanî cîhê ev tiştekî dinê ye. Cîhê 216,000 santîm tê de hebe ev jî kafî ye. Yanî ne şert e ku tim her tim em bibêjin di firebûna wî bira 6 santîm, kûrbûna wî 6 santîm, dirêjbûna wî 6 santîm ev tişta her tim ne şert e dibêje. Yanî goya lê wek hevbûna wan ne şert e bes ku 216,000 kabê santîma yanî cihê santîma tê de hebe yanî ku em bêjin wer cîkî ku yanî miqdarkî cihekî ku meydanekî holekî ku 216,000 santîm bikeve wira ev alankî ev miqdarkî ev meydankî wisa hebe cihekî wisa hebe kafî ye dibê te divê bira 4 santîma kûr be mesela. Yanî wê wextê kûrbûna wî 4 santîm bijî dibe yanî. Dibe ku kûrbûn 4 santîm bi sêda dibêje. Yanî ev temsîlekî dinê ye ha. Dibêje dibe ku kûrbûna wî 4 santîm be lê belê temamê wî de wexta 216,000 santîm cihê wan hebe wê wextê tê gotinê ev ava dîsan quleteyne. Tamam. Belê. Teqrîben dibê teqrîben çi ye? Bi cihet nêzkirinî. Ev tişta nêzîkî em bêjin got 500 rîtlê Bexdadê divê ev nêzkirinî bi vî şeklî ye. Yanî nêzîkî viyanê yanî ne şert ev ijmara qet'î nine yanî. Yanî ku nêzî vê qasê be jî dibe. Yanî ku nêzî vê qasê be jî dibe. Wek ku du rîtil kêm bin. Mesela em bibêjin du rîtil kêm be. Ev dîsa dibi nabe dibi yanî mümkün çünkü ev ijmara ev 500 rîtil viya tiştekî ne qet'î ye viya tiştekî teqrîbî ye yanî nêzîkî 500 rîtlî em dibêjin ha. Hinekî texmînî ji ber wê gotî teqrîben nêzîk yanî bi cihet nêzkirinî bi vî şeklî ye. Ev jî xilas û birano îca tiştekî di dibêje seyda dibê tu bizan ava herikanê ew ava ku wisa diherike eger necîsik di erda wê de hebe yanî di erdê ku av sera diherike di wê erdê de necaset hebe dibê binya wî tev necîs e. Ew binê wî tev necîs dihesibe û tê gotin ev ava jî necîs e ji ber ku av ser necasetê re derbas biye ew di bin da dibin necîs û av jî necîs dihesibe. Em wê avê re dibêjin ava necîs. İlla ancak va tişta heye ku her pêlek wê quleteynek hebe. Her pêlekî wê avê eger quleteyn hebe yanî 216 kîlo hebe wê wextê em nabêjin necîs e. Weya li cihkî bigewme bi qasî quleteynî weya di cihekî de ew ava were cem hev û bibe quleteyn yanî bibe 216 kîlo wê wextê em nabêjin ev ava necîs e. Yanî ji ber ku erdê wî de necaset hebe û va ava jî du quleteyn hebe her pêlekî wî ya jî di cîkî de bigihêje du quleteyna em wê avê re nabêjin necîs. Lakin wexta pêlê wê. Quleteyn tune be ya jî di cihekî de top nebin nebe quleteyn û ser necasetê re biherike em dibêjin ev ava welew kî biherike jî ev ava necîs e. Birayên ezîz ev jî xilas bû. Îja dibêje sêda tedê me behsa cîldê mirara heywana mirarbî me kiribû. Divê debaxkirina çermê mirara. Dîbaxkirina çermê mirara. Fasun ve culudul meytetî çermê mirara tethuru bi dîbaxî bi dîbaxê temîz bi. Tahir dibe bi dîbaxê. Dîbaxkirin îja dîbaxkirin sêda ji me re dibêje ew e ku çerm têxin nêv hinek dermanên tûj. Çerm dikin nav hinek dermanên tûj yanî tiştê ku tûj e dermanên ku tûj e wî çermî dikin yanî wî postî wî çermî dikin nav wî. Wek çi mesela tiştê tûj wek çi yanî em wî çermî wî postî dikin nav çi? Wek mazî te dît ku darê mazî em dibêjin viya me gotî bîtkî yanî mazî weya zelqê kevoka weya pîsiya kevoka da ku paqij bibe ji her tiştekî ku wê genî dike. Em çerm dikin nav mazî weya zelqê kevoka Da ku heta ku paqij bibe, ku ew çerma paqij bibe ji herçê tiştê ku wî genî dike, ew tiştê ku wî necîs kirî, yanî min goya ew perçên xûnê, perçên goşt, ew tiştê ku ew posta, ew çerma necîs kirî, genî kirîye, ji ber ku ew tiştana giş nav der bikeve, em wî postî dikin nav tişt dermanên tûj. Wek xûn û goşt bi xwe gotî sêda gotî wekî ew tiştê ku wî genî dike wek çi? Wek xûn û goşt yanî ew xûn û dilopê xûnê perçê goşt ji ber ku avna nav der bikeve em wî postî dikin nav tiştê tûj. Îlla ancax cîldel kelbî wen xinzîrî ji xeyrî çermê kûçik û beraz çermê wanan tahir nab bi dîbaxê. Wema tewellede mînhuma yek jî Ew û tijê ku ji kûçik û berazkî hatiye zanîn. Ew tijê ku, tij yanî em bêjin bi tirkî divêne tu bî yavru yanî. Ew em bêjin berxik û em bêjin cewrik û neyse. Ew tijê ku ku ji kûçik û berazkî hatiye zayîn. Ew jî dîsan temî paqij nabe. Yanî çermê wana jî paqij nabe bi dîbaxê. Ew mîn ehedihima yan ji yekê ji wan digel heywanek tahir yanî ji kûçik û beraz yekê û bi tev heywanek tahir. Divê wek çi? Mîsala wî jî daye. Gotî bi we ku ji kûçik û bizinê. Ji kûçik û bizinê em bêjin karekî çêbibe mesal cewrikekî çêbibe. We ya ji nêrî û dêlikê heywanek çêbibe, ji vana heywanek çêbibe, çermê vana teva bi dîbaxê tahir nabe, çermê vana jî bi dîbaxê tahir nabe birano. Dîsa dibê îja me got çermê heywanê mirî me got tahir dibe ama dibê we azmul meytetî hestiyê mirara, hestiyê va heywanê ku mirar bûye, we şe'ruha mûyê wan necîsun mû û hestiyê wan ah necîs tahir nabe bi tu hawayî, bi bi tu şeklekî, bi tu hawayî çerm û mûyê wan tahir nabin. Îllel ademîye ji xeyrê însan lewra eczayê wî tev tahir in. Yanî Xuda însan mukerrem çêkiriye ji ber wî însan bimire çermê wî jî, mûyê wî jî, em bêjin hestiyê wî jî temamê wî jî tev tahir in. Însan ji vî tiştî îstîsna ye ji xeyrê însan ê ku mirine hestiyê wana û tevê mûyê wanan necîs e yanî ê ku mirar bibin. Birayên ezîz me bi vî şeklî kitêba Gayet û Texrîb metna wî me tirkî bi we re got û me Hediyetul Hebîb keyda kitêba Seyda Ehmed Hîlmî jî me bi kurdî ji we re got heta dersekî din ê bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.